Li Almanyayê hilbijartinên Almanî yên Kurdan xwe tê de berbijêr kiribû bi dawî hatin û Kurdan serkeftin tê de tomar kirin û berbijêrên Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî bo encûmena tevlîbûnê di civaka Almanyayê de encamên serkeftî bi dest ve anîn. Jêderek taybet egehdar ji Rêbaz News re da zanîn, roja Duşemê 14 Eylûna 2020ê, Dengên penaberan li Almanyayê yên ku hatîn dayîn ji bo hilbijartina berbijêran di encûmena tevlîbûnê de ango îndîmacê li hejmarek dever hatin cudakirin û ragihandin û di encamê de berbijêrên Kurdên Rojavayê Kurdistanê encamên serkeftî bi dest ve anîn. Lê gorî şopandina Rêbaz News û belgekirina wê ji navên serkeftî re, lîsteya Kurdî, MKM, li bajarê Bad Salzowlin yê Almanyayê di pêşiya lîsteyên din de bi rêjeya 43.82 derket û pênc berbijêr bi ser ketin û navê wan jî ev in, Perwer Şemo, Tirkiya Şemo, Mîlad Ajar, Sefiya El Umer, Rena Xalid. Her wiha li bajarê Dîtmold jî berbijêrên Kurd ciwanê Rojavayê Kurdistanê Mihemed Koçer Hisên serkeftin bi dest ve anî û kursiyek bi dest xist. Li bajarê Lonîn yê Almanyayê jî ciwanê Rojavayê Kurdistanê Dilyar Şêxê serkeftin bi dest ve anî û kursiyek bi dest xist. Li bajarê Alhên yê Almanyayê jî ciwanê Kurd Serwer Mûrad kursiyek bi dest xist. Her wiha li bajarê Bielefeld ciwanê Kurd Rûdî Yûsif kursiyek bi dest xist. Encamên dengdanê ji bo hilbijartina berbijêran di Encûmena Tevlîbûna Civaka Almanyayê de li hejmarek bajar û deverên Almanyayê bi dawî hatin. Tevlî ku hinek bajarên Almanyayê rêjeya beşdariya revenda Kurdî di proseya dengdanê de kêm bû, lê penaberên Rojavayê Kurdistanê û revenda Kurdî li Almanyayê bi roleka erênî û karekî berçav rabû da ku nûnerên xwe hilbijêre û karibin xizmeta gelê Kurd û civaka Kurdî li Almanyayê rabin û encamên baş hatin destxistin.